Li gundê Vêrgan ku gundekî Efrînê ye, kalemêrekî Kurd bi bildozera erebekî hawîrde hatiye kuştin. Ji nava wî gundî jêderekê ji Rûdawê re got, dema ku wî kalemêrê Kurd ku navê wî Mihemed Îbrahîm Soran bû, li kêleka zeviyên xwe, darên xwe yên zeytûnan rawestiyabû, erebê hawîrde kontrola bildozerê ji dest dabû û pêl wî kalemêrê Efrînî kiribû. Leman Xelîl, berdevka Rêkxistina Mafên Mirovan li Efrînê ji Rûdawê re eşkere dike, dibêje, Pirsa sereke ew e, Erebên hawêrde li nava zeviyên xelkê Efrînê çi dikin? Ev gundê Vêrkanê yê nahiyeya Şera ya herêma Efrînê ya Rojavayê Kurdistanê ye. Li nav zeviyên vî gundî kalemêrekî Kurd bi bildozera erebekî hawirde hatiye kuştin. Mihemed Îbrahîm Soran ji gundê Vêrkan ê nahiyeya Şera ye. Temenê wî nêzî 80 salî ye. Roja şemiyê bi bildozera erebekî hawirde hatiye birîndarkirin. Roja yekşemê li nexweşxaneya Îzazê jiyana xwe ji dest daye. Di tomareke dengî de gojnav gundê Vêrkanê gihiştiye tora medyayî ya Rûdawê, çavkaniyek dibêje dema ku kalemêrê Kurd li keviya zeviya xwe rawestiyabû, erebê hawirde ku xelkê Til Rifetê ye, kontrola bildozerê ji dest daye û pêl kalemêrê Efrînî kiriye û 5 darbehîvên wî jî hilkirine. Leman Xelîl, berdevka Rêxistina Mafên Mirov li Efrînê, ji tora medyayî ya Rûdawê re got, Pirsa sereke ew e, Erebên hawirde li nav zeviyên xelkê Efrînê çi dikin? Piştî hew Erebî hawirde hew kolmêro Mihemed Îbrahîm Sûran kuşt, done kese nekir û nebir ticiyo. Wî şûn xwe hêşt û revî. Nikoş dibên vê qesid hotî kuştin. Pirsê me li vê derê hew Erebê di hawirde nov milk ma welêt Kurda çi dikin û serbest destê xwe çûna dîna ni ser rizqe digêndiyo. Em dixwazin wek rêkxistinê mavên mirova li Efrînê heqî vî kesî hindo nebe û nebe pelkek were qulbandin wek heqî ê berî wî hatî kuştin û hindo bîne li gundê Reco, Bedîna, Sinarê û li pir ciyo. Ji dema dagîrkirina herêma Efrînê ve di adara 2018an de bi deh hezaran nişteciyên resen ên Efrînê ji neçarî heta niha li koçberiyê li nav kavil û kampan dijîn. Li himber jî grûpên çekdar, Ereb û Turkumanên hawirde ku hejmara wan niha li herêma Efrînê 700,000 derbas kiriye, dest danîne ser mal û milkên wan. Welatiyên ku li herêmê mane jî zeviyên wan rastî talankirin û birrîna daran tên. Husên Umer, Rûdaw. Ewna dorê me hatine qutkirin. Artêşa Tirkiyê jî gundê Bênê li nahiya Şêrewa topbaran kir. Di topbaranê de welatiyekî Kurd û serbazekî artêşa Sûriyê hatine kuştin û Kurdek jî birîndar bû. Mal û milkên xelkê wê navçeyê jî ziyan dîtin. Kesê ku hatiye kuştin navê wî Ciwan Izzet Eswed e, 36 salî bû, bavê 5 zarokan bû. Yê ku birîndar jî bûye navê wî Ednan Îso Kito ye, ew jî 39 salî ye û li nexweşxaneya Avrîn têne dermankirin. Di heman demê de di encama topbarana xaleke leşkerî ya hêzên hikûmeta Sûriyê de jî serbazekî artêşa Sûriyê bi navê Elî Menhel hate kuştin.